Zozanên Berçalan yek ji zozanên herî navdariyên devera Culemêrî Anko Hakkari'ye ye. Berçalan bi mêrg û kahniyên xwe yên dewlemend derfetên baş pêşkêşî koçeran dike. Her sal koçer ji geliyên Culemêrg, Sêrt, Şirnex, Wan û bajarên din tên Berçalan. Niha vê derê berîvan şîrit doşin ew her sal têne vê derê li vê zozanê debara xwe bi sewalkariyê ve pêk tînin. Ev koma koçeran ku ji neh malbatan pêk tê ji gundê Dizeya Culemêrgê hatine û dê heya sê mehan li vê deverê bo debara xwe bixebitin. Valla em heyva xizîran hatine zozana Berçalana em tatin em pazî doşin 2 saat û nîva pazê me mînta berberê û em şîspiyê xwe dibin em dikene penîr em ratkin em bû xwe dadgirin û em bû xwe mastê xwe çêtkin. Ji aliyê neh jinan ve her roj nêzî 1300 pas tê doşandin. Berberê Nîvro ew di nava hezaran pazî da pazê xwe nas dikin û di nava 3 saetan da karê xwe xilas dikin. Her wiha ji ber gerembûna hewayê demê birîna pazê jî hatiye. Ahmet Akdoğanê 68 salî bi cewê hiriya pazê xwe dibire. Ew dibêje ku ew ji ber sarmaya hewayê îsal direng jî gelî derketine û hatine zozanan. خود افصال هوای جمعی بود پاییزی بخاری هوای جمعی و امروز درنگ هاتن بیشتر هفته جمعی و هفته های روز جمعاتین و تازه بیت هاتین پازه خوشی ما لینک لگوند برین خرق داغه اینو بر هم پازه برن خودم سه هیبار می‌بینیم 2 هیبانی var اغلب سه هیبار حتی سه هیبار دیده جوره گرمیه هنجا دنیا گرم biz امناش نگلی گرمه اگه دنیا هیم بو هوا خوش و امتنه گلی Him berîvan dibêjin ku jiyana wayan li zozanan xweşiktir e ji ber ku li bajêr di nava avahiyên bilind da bêhna wa teng dibe. Her wiha ew diparêzin ku jiyana wayan li zozanan li gor bajêrî erzantir e jî. Valla gund xweştir e. Gund dereya gund hema deheket xweş e. Du roj em çine şehrî em hena qetînin. Em îdare nakin. Bêhna me teng bît em îdare nakin. Gund xweştir e. Xweşiya gundekî, deyara gundekî. Lê hin ji wan bal dikêşinin ser krîza aborî û dibêjin ku her tişt pir biha bûye û êdî ew nikarin debara xwe pêk bînin. خدای او زمانه گری نخواشه زمانه بی تنها بی راحت بی او زمانه گری تش گرام بیا تش نایده کرین فقی جنا دا پیچ بین دبا پازه هم پیقر بین دبا پازه نایده کرین نایده درین نه پالانه نه عیالت کس گوه خانادته گله زوکتیه گله ایزایه و آها پازی تو بینه که حاله ما پازه و بره اموشیه بین راد کن دانه و ایزایه و جفایه ام کلوه و دین هفته هشتیان بجنمه گران جینینه آن باتش یه و حالی هاتا تو بینه کاتش چند گران بیا کل هاتیه پیچ بیا فقی جای محمد دست من را قربین به Koçerên vê deverê dê sê mehan li zozanên Berçalan bimînin û dîsa vegerin deştê an gundê xwe an malên xwe yên ku li bajêran. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Hakkari.